Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuh. Em giyan meha Remezanê. Xwedê Teala vê mehê li me pîroz bike û îbadetê me û taetê me ji me qebûl bike înşeallah. أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ji Ebû Hureyra hatiye rîwayetkirin ku Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhî weselem gotiye, Wexta Remezan tê derî cenetê vedibin û deriyê cehnemê têne girtin û şeytan jî têne girêdan. Ji ber vê yekê çawa ê misilman kêfa wî neyê gava zanibe derî cenetê vedibin û ê gunehkar zanibe ku deriyê cehnemê tê girtin û naz bike ev meh meha mexfîretê înşaellah. Ji ber vê yekê çi misilmanek hebe divê xwe di vê mehê de zîrek bike û îbadeta xwe û taetê xwe zêde bike û ji dev hemû guneha biqere û dûr keve. Îdî şukura Xwedê Teala bike ku wî gîhand vê meha pîroz û tewfîq dayê ku vê mehê rojî bigire û îbadet bike. Tiştê ji te tê xwestin ku tu bi dilekî safî her li gel Xwedê Teala. Ya qewmena ecîbû da'î Allahî we amînû bih yexfir lekum min zunûbîkum we yucirkum min ezabin elîm. Salek bi temamî derbas bû û ev meha han hat. Çiqasî gunehê te pir be û giran be wê di vê mehê de bê efûkirin înşaellah. Meha Remezanê wek mûsimê tîcaretê ye. Di vê meha han de îbadet û taet mudaef e, Xwedê Teala ecrê wê dike bi du caran, lê bela hayê te jê hebe ku guneh jî bi du caran e. Îbadetê xwe zêde bik û xwe zîrek bik bela dizanibe ev meh zû derbas dibe. Û bela roja rojiyê ne wek roja fitarê be ku te rojî girt bela zimanê te, guhê te û çavê te jî rojî bigirin. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn.